درۆژێکەوە کە ئیرۆداژ ئەیلوونە ساڵە 2011 نویسکار و خەباتکارێکی کورد خۆدان ڕۆڵ و خزمەت دبەرەوانیەت بەرگەلێ کووردە ژاریە رێژیما سووریەوە هاتە گرتن و بنچافکردن و حەتانها چارە نویساوی نەتیارە. ئەندزیار خەباتکار و چاڵکوانی سیاسی حسێن عیسۆ یەکەم کەس بوو لە باژارێ حەسەکەی ڕۆژاوای کوردستانê لەگەل هەژمارە کاڤالên xwe بەشداریت خۆپێشاندانên شۆڕەشا سووریê دەکرد و کاری بوو بە هەماهەنگی لەگەل هەڤالên xwe di دوێ ئەیلوونە ساڵا 2011 de خۆپێشاندانekê li dijî rejima Esed ji 2000 kes pêk dihat birêxistin bike. Li yek ji kolanên Hesekê li dijî rejimê rawestiyan daxwaza hilweşandina rejima Sûriyê kirin ku ew yek bû sedema revandin û binçavkirina wî. Tevlî hewlên malbata Îso ku yek ji malbatên xwedîhozeke mezin e û zevî û samanên li Rojavayê Kurdistanê ji bo naskirina cih û cara nivîsa wî lê heta roja îro tu zanyarî li ser tune ne. خەباتکار حسێن عیسۆ لەسەر درێژاهیا ساڵên temenê xwe tuxêzan ji bo xwe çê nekir. Temenê xwe yê bêhtir jî 65 salan di nav nivîsandin, pirtûk û kompyûteran de herwiha di civatên siyasî û rewşenbîrî de derbas kir. Herdem ciwanên ku giringî didan rewşenbîrî û siyasetê li derdora wî kom dibûn. Sûd ji şîret, ezmûn û zanabûna wî werdigirtin. Li gor şopandina Rêbazên News yek ji gotinên xebatkar Hesên Îso ku di destpêka şoreşê de gotibû li dema ku kesên li derdora wî pêşbînî dikirin şoreşa Sûriyê di çend mehan de bi ser keve. Got ku ew yek şaş e. Şoreş dê bibe krîzeke mezin wê gelek salan dirêj bike û pariyê nan wê bibe hesret û çîrok. Pêşbîniya wî jî rast derket ku piştre du teqîn li nanxaneyên Sûriyê rûdan. Yek ji wan jî di bajarê Hesekê bû û ji bilî nebûna nan û pêwîstiyên jiyanê li piraniya deverên Sûriyê. Ji dema girtin û binçavkirina Hesên Îso bi tenê yek nûçe û agahiya tekane li ser Îso hata naskirin. Ew jî diriya çalakvan Şepal Ibrahîm vebû ku herdû di yek girtîgeha rejimê de hevdû naskirbûn ku li girtîgeha Şaxê Ewlehiya Asmanî ya Dêra Zorê bi hevre girtîbûn. Beriya ku bi otomobîlekê werneveguhestin ji zindanên rejima Sûriyê yên li Şama paytexta Sûriyê re ku Îso derbasî zindaneke takekesî bû. Şepal jî beriya wê bi du rojan di heman zindanê de bû. Li gor çalakvan Şepal Ibrahîm girtiye berê zindana Saydnaya de dibêje. Wê demê Îso ew bihêz kir û handa li ser guhdanê bi tenduristiya xwe ta ku karibe wê qunaxa zehmet derbas bike. 5 rojan herdû di zindaneke teng de mabûn. Di roja şeşan de ji zindankirina herdû çalakvanan roja 29 Eylûna 2011 bi çavên girêdayî û destên kelepçekirî û peyên zincîrkirî hatin veguhestin ji bo Şama paytexta Sûriyê û dibin pasdariyeke tund de li ser dirêjahiya rê serê wan dibin kursiya de bû. Çalakvan Şepal Ibrahîm tekez kir ku li ser hemî rêbendên rejimê di dema veguhestinê de lêdaneke tund û sifkatî ji aliyê çekdarên rejimê ve li wan hat kirin ta ew gihandine balafirxaneya Mezzê ya leşkerî li Şamê. Ku zindana li wê balafirxaneyê ji bo lêdan û eşkencedana girtiyên siyasî dihate bikaranîn. Li gel dengê hawar û qîr û nalîna girtiyan Şepal û Îso ji hev cuda bûn. Hesên beriya Şepal hata birin ji bo holeke eşkencedanê nêzî 15 xolekan lêdan lê hate kirin. Beriya ku vegerînin serî daxistî li ser çokan wî daxin li tenişta Şepal. Tevlî wê lêdanê Îso di guhê Şepal de got netirse karî bû xwaragiriyê û hêzekê bide Şepal. Piştre Şepal jî para xwe ji lêdan û eşkenceyê xwar. Piştre bi bihanaya pişkinînê sifkatî bilaşê wan jî hate kirin. Ew jê cil û bergan rûd kirin. Piştre ji hev hatine cuda kirin. Heta roja îro tun û çew zanyarî derbarê çara nivîsa Îso tune ye. Xebatkar Hesên Îso beriya girtinê rastî hin nexweşiyên demdirêj wek nexweşiya şeker û lawazbûna dil û kêmbûna dîtina çavan hatibû. Rewşa wî ya tenduristî bi giştî nebaş bû. Endizyar Hesên Îso ji dayîkbûyê Hesekê sala 1905 derçûyê endizyariya hêlên pêwendiyan e. Endamê hevgirtinan vîskarên Sûriyê ye. Gelek gotarên wî yên siyasî û rewşenbîrî hene. Li gel hejmarek li kulînerên Kurd, Ereb û Mesîhî yên serbixwe li ser pêşxistina çalakiyên civaka sivîl li Sûriyê kar dikir. Gelekî bi azadî jiyana xwe derbas dikir. Rewşa wî ya aborî jî pir baş bû.
karê giran ticarî nekiribû. Mana wî di girtîgehên rejimê yên navdar bibin pêkirin û eşkencedana mirovan ji bo wî pir zehmet e. Xebatkar Hüseyin İso necare yekem bû ku ji aliyê rejima Sûriyê ve ji bo mafê gelê Kurd dihate girtin. Lê beriya wê jî İso ji aliyê hêza ewlehiya asmanî ya rejima Esed ve hate girtin. Dema ku li dijî firoştina zeviyên Kurdan ji bo rejima Sûriyê rawestiya. Daxwaza dîtina serokê rejimê Beşar el-Esed kir, lê daxwaza wî hate redkirin. Di encamê de bo demekê hate zindan kirin. Piştre serbest hate berdan. Ta ku bo cara duwem di dawiya şeva di 2 Eylûna 2011 de piştî xwepêşandana li dijî rejimê li Hesekê birêkxistin kirbû, were girtin û bênçav kirin. Ali Umar